Belê temaşevanê hêja niha jî şirovekarê siyasî Birêz Ebdurehman Gelo li gel min e. Dem baş Birêz Ebdurehman. Çûna Herêma Kurdistanê bi hawara Rojavayê Kurdistanê di vê demê de di dema koronayê de çawa dikeve xizmeta yekrêziya navmala Kurdistanî de? Baş e. Destê te xweş bê. Yanî bê guman wextê ku ev di van krîzên însanî mirovayetî de wextê ku mirov biaxivê divê hinekî mirov rehet biaxivê û bi bêhnek fere lê binêrê. Eva îro jiyana xelkê biçûk, mezin, dûr, nêzîk, kurd, ereb, krîstiyan îro li her cihî, li her deverî ketiye xeterê û metirsiyê de. Îro dinya hemî îro dinya hemî gundekî biçûk e. Yanî gelekî meselek wekî divê Reweşt û exlaq e û meselek mirov însanî ye wextê ku em bibînin û cihê dilxweşiyê ye û cihê wek divê dilrehetiyê ye wextê ku em bînin alîkarî ji Başûrê Kurdistanê diçe Rojavayê Kurdistanê ji bo xilaskirina rihên xelkê li wê dê pêdawistiyên tenduristî, pêdawistiyên pizîşkî wextê ku derbas dibin ji bo xizmetê Tiştekî gelekî gelekî baş e û tiştên însanî berî berî meselên netewî, berî meselên siyasî, tiştên însanî xelkê bi hev de girê didin û ev meselên alîkariyê tenê wek dibê hindek hene hindek hene hindik in jî ewana belkî belkî qebûl nekin a nikarin qebûl kin a nizanin qebûl kin ewana jî wek dibê dervey Dervê jiyanê û dervê însaniyetê dijîn. Lê însê ku însanê ku wek dibê xîsal û û muwasefatê însana li cem hebin wê gelekî rêzê li vê alîkariyê bigirê wê hêviya jî tê de bibînê ku ev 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 alîkarî wek dibê rengên xwe yên dîn bistênin di pêşerojê de. Birêz Abdurahman te jî te amaje pê kir ku mijareke mirovî ye. Lê eger em hinekî behsa aliyên siyasî bikin, Mezlûm Kobanê fermandarê Qesedê bi aşkere di rêya Twitterê spasiya Herêma Kurdistanê û Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî kir û Eger em bala xwe bidin alav û medyayên PYD'ê yên heta navê Herêma Kurdistanê jî neanîn ser zimanê xwe. Ev yek çawa tê şirovekirin? Mezlûm Kobanê bi namaya xwe ya aşkere xwest çi namayê bigihîne? Ê me berê ji belkî li ser vê kanala wa me gotiye û ez dîsa dibêjim, Mezlûm Kobanê hinekî ron e, hinekî vekirî ye, eşkere dibêje, dizî nîne. Kak Nêçîrvan jî eşkere got û ew jî tiştekî veşartî nehişt, ewî jî got em li gel hev bi hev re têkilî hene û bi hev re din û distên, wekû tensîqê, wekû wek dibê Şêwirdariyê carê heye yanî em pirsyara bi hev dikin. Evane herdu herdu aliyan jî eşkere got. Yanî ez karim bêjim Kurdistana Başûr têkiliya wê xurt e û bihêz e bi Mezlûm Kobanê re û ew Mezlûm Kobanê berî niha jî em ê dîsa dobare bikin Mezlûm Kobanê Proje Emrîkî temsîl dike. Yanî Mezlûm Kobanê ne Qendîlê temsîl dike weke ku hinek naxwazin. Yanî ez dixwazim hinekî li vir rawestim ez bêjim evên nerazî ji vê nêzîkbûnê, evên nerazî Tirkiye nerazî ye yek û Qendîl nerazî ye du. Yanî wextê ku em hinekî bi wek dibê bi bi nêrînek dûr binêrin. Yanî çawa pkk wê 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 xelkên wê xelkên Tirkiye li nav pkk de hebin, çawa wê rejîma Sûriyê hebin, çawa wê yê Îranê hebin, wê çima çima wê destê Emerîka tê nebî. Yanî yanî îro proja Emrîkî wek ku berê proja Emrîkî di deverê de dimeşê û proja Emrîkî tu carî destûrê nadê projeyên Tirkiya yan Îranê û îro li ber ve ber ve tunebûnê her du proje li ber tunebûnê diçin û ew projeyên biçûk. Li ber projeyên mezin winda dibin. Îro wek ku berê jî me gotî û dîsa em dopat dikin, Sûriya dabeşkiriya di navbera du projeyên reîsî serekî de, Amerîka li hêlekê ye û Rûsya li hêlekê ye û her du jî bi hev re li gel hevdu tefahumek bilind nav wan de heye û Mezlûm Ebdê wekî divê rêveberiya Projeyê Emrîkî dike. Yanî Mezlûm Ebdî ne nûnerê Qendîlê ye. Belê. Yanî birêz Abdurehman ev tê wê wateyê ku nakokiyek di navbera Qesedê û PYD'ê de heye ji ber ku Qesedê yan jî kesayetiya Mezlûm Kobanê nûneretiya Emerîka dike û PYD jî herdem dixwaze berê xwe bide rejîma Sûriyê. Eynî ra eyn te rast got, wek ku te gotiye eyn wilo wa. Belê. Qendîl wê destûrê nedê û berî niha jî em dîsa tekrar dikin carna di nivîsê de carna bi deng pkk ne bi hesanî wê wê PYD ji pkk vebê. Yanî wê perçe perçe bibe. Yanî qebûl nake, Qendîl qebûl nake jê perçe bibe, ji projeya Îranê perçe bibe yan ji rejîmê perçe bibe û Amerîka jî destûr nade herê wir. Yanî yanî wekî divê hin dujayetiyên hin dujayetiyên bilind di mewdû de hene. Ne ne rehet e ku jê perçe bibe yan jî yanî muhima Mezlûm Ebdê an Mezlûm Kobanê ne hesanî ye, ne rehet e, wê gelek zehmetiya wê bî. Wê wê karibe wê bi ser wê bi ser bikeve birêz Ebdurehman. Mezlûm Kobanê wê bi ser bikeve ku Qasedê ji PKK'ê veqetîne. Wextê ku îmkanatê parastina xwe, îhtiyatê xwe nekiriba û îmkanatê parastinê li cem neba xwe îlan nedikir di baweriya min de. Piştî ku xwe îlan kiriye û bi we xwe kiriye wek divê nûnerê projeya duwerojê ya ku sibê bimeşê û tensîqê bi Herêma Kurdistanê re dike, ez dibêm Ruhniya kesk ji Amerîka standiye û tensîqê jî bi Herêma Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê re dike. Wê wextê ku ew ruhniya kesk nedîtibane xwe yanî xwe parastin em çi bêjin mustelzematê parastina xwe peyda nekiribane, temîn nekiribane wê xwe elan nekiribane. Belê. Şirovekarê siyasî Abdurehman Gelo gelek spas ji bo beşdarbûna te.